Bi destpêkirina operasyona Musilê partiyên siyasiyên Bakurê Kurdistanê jî nêrînên xwe wisa anîn ziman. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelanya Giştî, Selahattin Demirtaş, li Amedê di daxuyaniya çepemeniyê de got, beşdarbûna dewleta Tirkiye ji bo operasyona Musilê nefikare ye. Tirkiye dikare beşdar bibe, bes divê ji bo rizgarkirinê be, ne ji bo işgalkirinê be. Türkiye'nin Musul'la ilgili bir müdahalesi olacaksa ki olmalı. Türkiye dikare beştari operasyonu bibe. Lebeli ne jibo güvertine sinora. Levrat de iddia kirin ku AKP duaze sinora misak milli bir cihbine. Le em dijiviyane. AKP heger bi niyeteki bakış jibo rizgarkına Musulê be em ê digel wan bin. Lebeli heger jibo işgalkirina Musulê be em dijiviyane. Müdahaleyen demokratik ji aliyê partiyê me ve wê neyê qebul kirin. Musul denkleminde Türkiye'nin olmamasının nedenlerini Li gor partiyên siyasiyên Bakurê Kurdistanê jî divê Kurdên li Başûrê Kurdistanê ne destserkeftiyên xwe biparêze û nê lîstikên dewletên derdorê xwe. Divê partiyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê jî divê rewşê de bibin yek. Operasyona Musul tenê bereyên şer nayê têkirin. Ser mase li warê dîplomasî, li warê peyvendiya devletan û peyvendiya rêxistina siyasî, peyvendiya siyasî mala Kurda, yêrêkrêziya mala Kurda pêk bînin, yekîtiya xwe pêk bînin. Ne tenê yekîtiya xwe pêk bînin, ev yekîtiyê pêşve bibin, bêhiştir bikin, qayîmtir bikin. Kurd erdê xwe ji destên van xwînxwara derxin. Lêbelê eveya em bêjin ki ji alîkî firsete ji alîkî krîzek jî dibe çêbive. Çünkü em bêjin ki dewletên yên devera Kurdistanê wek Türkiye, wek İran destê xwe dixwazin têxin vî îşî û em bêjin ki destkeptiyên Kurdistanê têxin xeteriyê. Lê em bêjin ki eveya jî em yekîtiya Kurda ve ev xeterê ji ortaya rake. hem parlamentoda hem dışarıda olacaktır. Li gor hinek siyasetmedaran tevlîbûna dewleta Tirkiye ji bo operasyona Musulê ne binêtekê êreniye. Divê dewletên cîhanê jî vê niyetê berbiçavre derbas bikin. Lewra dibêjin Tirkiye di nav hinek planê de ne ku li wir bi cih bibin û bibin seddema krîzekî siyasî. Sevda Kaplan, NRT, Amed.